Straneke folkloriya êkî ji êkî kiriye bila weke kaniyeke zelal e li ser bîr û bawerê xwe bimîne bere têk neden. Em karin dirêj bikin bi şarê Çetol sala 1921 li herba li herba a êka cîhanê şehîd keft. Belê. Ehmedê Îskan min got pismamê wî ya. Erê. Ev binemaleka kurdperwer a. Emînê Ehmed Hawar Delal Babê Şikrî ew û rehmet bê Evdal Axay Şerefanî pêk re li Zozanê qaçax bûn. Her do qaçaxçî bûn. Ev li Iraqê û ew li Tirkiya. Axayê Remaya eşîreke giran e li Batmanê. Li qereqolê de baweriya wî pê hat girtin, kelemçe kirin, erîfek pê re hat bînê Batmanê li ser pirê demance ji pişt ve berdayê tê gotin bo te kuşt gole diviya birevê xwe li pirê werka. Hicet bû. Yanî ev hawar delal nefiya dibêjê babê şikrî ya, eşq û evîniyê ya. Erê. Hawar delal babê şikrî delalê min o. Nefiya Eliyê Hesen Paşa dibêje ez qurbano çimo. Ay gidiyano çimê lê bişêrî bû. Hiyê min dîş kula dilê min û Emînê axê re Xwedê zanê li vê dinyayê kelek vana. Kelekê xwe girê dane li ava Muradê berdana lê dû gemî. Hiyê ez qurbano zozanê qeza Wanê welatê Sîpanê ji min û Emînê cî re. El vê dinyayê xweş bû lêl koçerî Hiyê ev Xwedê nefyat bêje gelî hevala vî demî salê Wele zewac xweş bû lêl ser hewiyê. Nefya bêje wey lal min pepûkê ev sê rojî temam min enbû xeber û cewabê ji min re hate vê dinyayê Emînê Ehmed bû qaçaxê dewletê wele derbas kira xeta Frensawî lê wê Sûrî. Hiyê hezar qedan û bela bikevê elwan welatê lêl xerîbî. Hiyê Nafiya bêje ji xêra navê Xwedê re xidilya Sêlmêrdînê re. Min dê berî mirneka bê talî afwa Wemînê Ehmed re bûwa. Êş Sêrtêş Enqerê Stenbolê lê ji wê Tirkî Hiyê Emînê Wehmed weke dewranê di berê Xwedê zanê hat va qeza bi şêriyê kum û kolos xwar kirban wek dem û dewranê di berê li vê dinyayê bû va reîsê qeza lê bi şêrî Hiyê Xidilya Sêvkela Mêrdînê mirazê we hazir û godara temamê hazir ka. Nafya dibêje mirazê min û Emînê Ehmed Axayê birekê bika welel qesra kevezo el ser textê wesîla lê li ser hewî Hiyê delalî delal delalî delal tu delalî kuro. Hawa delal nefyat bêje gelî eşîra rema gelî qîz û bûka Hûn ê binêrin Emînê û Ehmed Babê Şikrî Axayê rema Eş kula dilê min re çi qesreka lê nûçeyekê Hêrî ji heway bayê xerbî re ji kula dilê nefyar re bi şebek û pencer û lê kulekê Hêrî şayî û daweteke li vê dinyayê Xwedê zanibê li qesra Kefezol vê dinyayê digeriya. Ez li beşna nefya meyze dikem temam zêrê lê çembilkê êrî nefya dibêje dey ku bavê min xêrê navê Xwedê nebînin Xwedê zanê kekê min û bavê Zeyndar. Ez ê çawa nedama Emînê û Ehmed li vê dinyayê. Herê zanê li vê dinyayê bike çikanî lê ne markê. Hêrî de hawar delal hawar delalê ez bi qurbano guro. Keko daxwaziya me ne ji hunermendê folkloriyê di heps û zendana heye. Daxwaziya me ji hizb û hikûmeta me heye. Beramberî beramberî î te'b û zehmeta me me ji bîra nekin. Bila em di nêv çavê xelkê de em jî bizanibin me hunermend hene, bizanibin me strahanbêj hene û ez hîvîdar im ji Xwedê arê kurdperwerê di me hene. Em hîvîdar in ji Xwedê ji van hunermendê gêncên me di vê gavê her yekî Du sê şelîtêt Ebû Şêro û Xelef û Qerpal û Mehmed Arif hilgirin ne hemû dawetine û helewhele ye. Bila rojekê fêhm bibin weke vê koçkê carkê hunermend daniştî bikaribin stranekê li gel wan bêjin. Bikaribin stranekê bêjin. Hek vê jî nakin em hêvîdar in ji van gênca wextê tera Strana folklor û qehremanê di Kurdistanê weke miqedeseke pîroz e. Bila pê nebelin û leba pê nekin. Bila li ciyê xwe de bimîne ev stranbêj wextê min strana Seydxanê Kergo binê hezar salî ditirê ez bêjim ew heykeleke li ber çavê mey diyar e. Bes Şêx Mehmûdê Efrî daymen Şêx Mehmûd ê nemir heykela li ber çavê koçkê. Yanî rast e ney diyar e bes li ber çavê me ew namirê. Êk qehreman namirê. Heke vê jî nakin bila xwe navêjin meydana folklor de. Bawer bike tiştê pîroztinîn li ba me li her çar parçe û li qehremanê di Kurdistanê ev folkloreya mayî pîroztinîn e ji me miletê Kurd re. Û dîsa ez sûpiyasiya we hemû dikim û taybet kekê me Zêbarî û babê Şêro jî me çend çend saleke me hev û do nedîtîn û erê erê dinya dewran e erê wele. Bi rastî stranêt me hene û behra bi tir pesten jî ne min gotiya. Lê mixabin niha hayê de nayê ev min û Lazgîn salê di heftiya gotiya. Tu qeymaxê miyayê. Hinek hinek stranbêjê di mas navê wan neye bêjin bes çêdibê du roj dilber ben. Ê bêjê tu qeymaxê tu qeymaxê gamêşayê dibêjê tu qeymaxê miyayê. Kurdan nedîtiye qey.